Varbaş Kurdistaniye nêja li ser navê Rêveberiya Çarpel Medya Silav û Rêz. Bêviya ku vê varê em bi hev re bernamakî berhemdar û xweş derbas bikin, em dest bi bernama xwe dikin. Vê heftê gelek mijarên me nîrxandinê heye. Mijara me ya sereke wekû tê zanîn îro çarê Gulanê ye. Heştê û heft emîn salvegera destpêka jenosîta Dêrsimê ye. Ev vê mijarê em ê bi mîvanê xwe re di destpêkê binirxînin. Mijarek me ya din jî serdana parêzgerê Hewlêrê Birêz Umît Xoşvar e. Birêz Umît Xoşvar beşdarî pêşengeha Odeya Berzirganiya Amedê bû. Ji Başûrê Kurdistanê jî gelek mîvan hatibû. Hewlêr û wexta mirov dinirxîne Amed du bajarên ku mirov karibêje stûna Kurdistanê ne. Du bajarên gelek girîng e. Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilat Kurdistan yek e û destkeftiyên Hewlêrê destkeftiyên Amedê ye û destkeftiyên Amedê destkeftiyên Hewlêrê ye. Parêzer Birêz Umît Xoşva divê wexta li Amedê bû serdana partiyan jî kir. Di serî de Partiya Welatparêzên Kurdistan, PSK, Hexpar, TDK, QDP Tirkiye, Şaredarê Mêrdînê Birêz Ehmed Türk, Dem Partiyê, Ax Partiyê vana giş ziyaret kir. Lê di wir de wexta mirov ji nûçe, ji çapemeniyê dişopîne, di wê serdana partiyan de Partiya Welatparêzên Kurdistanê, PVK, PSK, QDP Tirkiye, Birêz Ehmed Türk, Hexpar giştik bi Birêz Umît Xoşvar re bi kurmancî peyivîn û bi pêşwaziyekî bi awayekî xweş pêşwaziya kir wî kirin. Tenê di wir de Dem Partî bi têkiliya tercûmana bi Birêz Umît Xoşvar peyivîn û ew peyvandin li alîkî bi protokolekî dijî kultura Kurdî ya jî dijî protokolên civînên fermî tevgeriyan û ev ziyareta yani ev helwesta ciyê xemgîniyê ye. Di eslê xwe de ziyareta Birêz Umît Xoşvar ya ji bo têkiliyên Bakur û Başûrê Kurdistanê ziyaretekî gelek girîng bû û hêjayî teqdîrê ye. Lê mirov nizane li Amedê di nav Partiya Demê de bi sedan keç û xortên bi Kurdî bi zazakî zanin hene. Lê örf û edeta Kurda jî zanin. Lê ew protokola ku pêşwaziya Birêz Umît Xoşvar mirov deşîne heyf e yani guneh e. Heqê tu kesî tune ye bi vî şiklî pêşwazî parêzgerê milletê Kurd bike. Niha min li evê divê navbênê de hunermend Mîkaîl Aslan serdana Duhokê kiribû. Gotarek nivîsandibû ji bo Bakurê Başûrê Kurdistanê. Behsa dewletbûyînê û feydaya dewletbûyînê dikir. Behsa êşa bêdewletbûyînê dikir. Di kontrola ya polîsan de wexta rastî polîsên Herêma Kurdistana wexta wî kontrol kirine ew êşa xwe ew dibê cara yekemîn e me polîsa dî ez wixwe ji polîsa yani li hemberî polîsa tirsek min hedî. Lê li behsa Colemergê, behsa Dêrsimê dike û tiştê bi serê wî hatiye. Lê bi kurtasî di gotara xwe de dest nîşan dike ku hebûna dewletekî
مروان هبه جی همو تشتان گرینگتره و او گوتاراویج بوی سیاست مدارن به بی شکلی پیشوازیا ریوبرین خود دکن ریوبرین ملتاره کی تجد درسه یعنی به جوی سود بگیرن سیاست مدار جهنرمنده خود نهال باشور لروجاوا لباکوری کردستان اگر ام قیمتا ستاتویا دست کردان ده نزانبن اگر ام قدر و قیمت ندن سیاست مداری خواه اگر ام شارداری و خواه نپارزن او تی چواته ام خدمتا کچی دکن ده تاریخ کردستان ده وقتا مروف ده شوپینه جارا یکمینه هوقاس ملت کردنیزی ستاتویک دولت بوینه دبن رزگاریا باشور یا روجاوای کردستان برا باش زانبن که رزگاریا باکوری کردستان روشلاتا کردستان دوی ام به هشمندیا نتویی تبگرن والحاصل مجار پرن ام زانن که برسیوا آنکا تشتی مگو ده دست سیاست مدار عادهی سیاست مدارن روشهرم بیرین ما برسیوا تشتی مگو بدن نهاج حوالی رجی رجا بکن برا میوان ما بینن اکرانه و ام دست به صحبت خواه بکن میوان می جالی چپی ازی بکن میوان می یکمین نویسکار روشنبیر و کرد پروری هجا برز بوبی اثر که بوبی تو بخیراتی؟ گلک سپاس خیردار بید سرچما میوان می دن سیاست مدار اندام مجلسا پوکی برز نظیر گلریه که نظیر تجی بخیراتی؟ کرمدار بید سپاس که مالی آقا ام دست به صحبت خواه بکن از خوازم هماش کک بوبه دست به بکن کک بوبه جناب تجیزانه ای رو چاره گلانیه هشته و هفتمین سالوگرا دست به که جنوسیتا درسیمه اما ام دخوازن جناب تج به مجاره به روژه اون بحثا وی بکن وقتا درسیم تی بیران مروان وقتا او قتلیاما او جنوسیتا تی بیران مروان خونا مروان دجمده تی چه ببیجی کک بو بیم تگوداری گلک سپاس کم که اکثرات سلاش بو بجدارا و گهدارا سلاش بو میوانتی عزیزی که کو ام دماغ ام جنوسیتا درس میبنا بکن دیوی ام بریوی لهنک بویارا و کریارا بنارم دماغ کمارا ترکیه هات دامزراندن آرمان جو هدف آوی او بکو ملت و که ملت نباخوا حمیات تو نبکه هر وها بکه منتوین نباخوا ده لگور زورداری ظلم و زوراخوا تیک برن تنها کرد مابون کردان سری نتواندن و همبری سیستما کمالیزمی هر شر سرخوبونا کردستان دان و باکور کردستان کوشگیری درسن تبگرا آنجا حرکت شیخ سعید آگریانی سیواسی گلک سری هلدان چه بون لی همی سری هلدان تیک چون به آلیکاریا هن کردا امکان بیجین و به هویتیا دولت آنجا جیشا کمالیزما همی کرد تیک برن لی درسم سری هلدان گلک برفره هات کرن و درسم دشار خود دافاز و بریار او کردستان که آزاد شر مانو نماندان لوما جگا کاربدستن چون آن کمالیستان جیشوان باور کردن که اگر درسمه سروبن نکن با آزادیا درسمه او داخوازوانی که دخواستن من ملت نتو کم نتوی نباخ و حمیات بمحینن بکن ترک اوش دستوان هرن لوما جگا همبری شر آنجا سری هلدان درسمه قتلعام و کشترین گلک مزن پیگانین یعنی او وکی جنوسیتا کی پیگانین لی او جنوسیت براستی اگر ام دوی وکی کردین هر چهار پرچه او تبتی کرد باکور کردستانی ام لسر سری هلدانا
Dêrsimê baş rawestin gel û seddem û armanc û hedefa dagirkeran ji bo çi bû ku ew qasî zulm û zorî, kuştin, wêrankirin, qetleamkirin, koçberîkirin anîn serê Dêrsimê. û ev wekî ki em dizanin divê em vê wekî jenosîd dildar bixin da ku jenosîd qirkirina milletekî û tunebûna milletekî ye. Ev ne tenê tunekirina Dêrsimê bû. Lewra jî divê em baş vê Dêrsim û serîhildana vê berxwedana wê baş bixwînin. Di vir de armanc û hedef tunekirina zimanê Kurdî, örf û adetên Kurdî, hêjayên gelê Kurd xwe jî ka di vê tevgera Dêrsimê de hebû. Ji ber ku tiştekî wa kirin ku dema ku di sürgûnê jî gade ew însanê menana pêşên pêşkêşên tevgera Dêrsimê bêhtirîn wan malbatê wan koçberî nava bajarê Tirka kirin wir jî ka gelekî teade zulm û êş û işkence dîtin. Loma jî divê em vê jenosîdê baş bixwînin li ser bisekirin derzekê baş jê bigirin. Armanc min got hedef ew bû lê wan bi vê kiryar û bûyera xwe 1938 li ku şoreşa Dêrsimê têk birin ji wê salê heta 61 Kurdên Bakurê Kurdistanê bi tevahî bêdeng kirin û em bêjin wek karbidestên Tirka kêf û şahî kirin ku wan Kurd qedandin û bi rastî jî ke Kurd li ber qedandinê bû. Lê şînî û şiyarbûn û xwe haybûna wê bi şoreşa Îlûnê 1961 bi şoreşa Mela Mustefa Barzanî Bakurê Kurdistanê ji nû li xwe haybû û dest bi tevkuşûn û şerê xwe kir divê em li ser vana baş rawestin û vê bûyerê rûreş şermezar dikin. Gelek spas malata ava bi niha ez biçim alî kek nezîr cenabê te ji bo salvegera jenosîda Dêrsimê çi bêje? Em zanin ku peveke li Batmanê divê mijarê de semînerekî li daxe. Sibe semînerekî Kurd qawê li Dêrsimê heye, Kurd qaw jî li Kurdistanê ev roja bi gelek aliyan gelek dezgehên Kurdistanî vê partiyên Kurda ji bo vê rojê panela semînera çê dikin. Partiya we divê mijarê de li bûyerê çawa mêze dike hûnê ji vê boy vê meseleyê çi bêjin em we gudarî bikin fermo kek nezîr. Baş berî her tiştî silav û rêz ji karmend û weşana çar belmedyar û ji mêvanê merkek bû vê eser silav û hürmetê xwe pêşkêş dikim. Yani wek diyar kir îro di dîrokê de rojek reş e îro çarê Gulanê 87 sal vegeriya tertela jenosîdan Dêrsimê ez wek Kurdekî wextê ku ez hizir dibim û ew bûyerê û karesatê ku li serê Dêrsimiyan pêk anîye bi rastî mirov ji mirovahiya xwe hema ji hemû hêjayê xwe mere şerm dike. Mere divê çima gelo heyan ha em Kurd ev karesatê ku bi serê me hatin û komkujiyê bi serê me hatin û em heyan ha bê dewletin û em bê xwe rêvebirê xwe ne. Keko yani bi rastî ev sedem û bingeha van bûyerena yani ji dîrokê de heyan ha em jî dizanin Kurd milletekî kadîm e milletekî ji tu dera nehatiye milletekî li ser axa xwe jiyayê hezar salan. Lê mixabin piştî dewleta Osmanliya ku têk çû û ku dewleta Cumhuriyeta Tirkî pênase kirin ku meclîs ava kirin heta hûn jî dizanin ew meclîs wextê ku hat damezirandin navê wê ne meclîsa mezina Tirkiye bû navê wê tenê meclîsa mezin bû. Yani ji bo ku bike ji armanc û hedefê xwe pêkhayetê ku li vê axa Mezopotamya li Kurdistanê wek Kurda hebûn ji bo ku wan qane bikin wan bixapînin di destpêkê de di damezirandina Cumhuriyetê de yani bi rastî jî ji bo
وەک ملەتێکی تون نەبوو لێ ملەتێک ئاواکردن ji bo wî milletî siyasetek pir baş û gêrhatî ji bo wan anî. Mesela destpêkê de wek Mustafa Kemal dibêjî ki dewleta ku em damezirînin ew ê ne dewletek tenê ji Türka, ji Kurda, ji Ereba, ji Çerkeza bir, dibêje ev dewlet maya wê heyvanê wê ana sirrê wê dibe wê İslam be. Yani bi rastî jî mêrik camêr em ê bêjin siyaset kiriye û pêkhayet û wek Kurdê ku bi piraya xwe bi nüfusa xwe li seranserê Kurdistanê pir bûn ew jî xapandine. Piştî ku Cumhuriyet ava bû pêve Kurda jî fêm kir êdî yani ev mesela Lozaneyê mesela danûstendinê konferansê Parîsê ê aştiyanene duwa bûyerna em zêde hûrgiliya wan em nikarin lê tenê mesela ev karesatê em bînin ser wê bisekirînin piştî ku gihaştin armanc û hedefa xwe Kurd tune hesibandin yani em dizanin di salê 1921 de serhildana koçgirî û têk birin piştî wê karesata 1925 de Sêx Saîdê Gal ew tevgêr ew hereket têk birin ev têkçûn jî heman qasî ku komkujî û jenosîda ku Dêrsimê tên kirin nekê mîwan e. Evana giştik beramberî jenosîda ku Dêrsimê hatine kirin heman qasî wê. Yani rastî îro bera ku rojev mesela Dêrsimê em hinekî karin hîn bêtir wek numune jê bidin. Yani Mustafa Kemal û Serok Erkanê wî navê wî çi bû Kazım Karabekir. Yani peymanê û biryarê didin ku ew ê li Dêrsimê ew ê kareseta ku ha pêk bîne çünkü Dêrsim heya wê rojê tu carî teslîmî tu desilatlariyan nebûbû. Dêrsim xwe bi xwe wek xweserî xwe îdare dikirin xwe bi rêv dibirin. Lê tenê ew wek elem li ber çavê wan mabû destpêkirin bûyê karesatê karesat di çarê mehê de 1937 de dest pê kir heya ku danzdê meha Gulanê yani seranserê Dêrsimê gavil kirin, hilweşandin em karî bêjin pir û karesatê xerab kirin. Hatta em karin veya bêjin êdî hêdî va salnêvê taliyê wek rêvebirê wan wek sûbayê wan wextê ku xwe mikurtê yê ku sereke serokê asayişa Malatya bû ez bawer dikim wezîrê karê hundir jî İhsan Sabrî Çaliyan gîr di bîranînê xwe dibêjî ki wextê ku êdî me Kurdê ku destê wan çek digirtin ê ku ciwan bûn ku karî bû şer bikirin wana nema û pêvin ê ku xwe di şikefta veşart bûn me wana bi jara mişkan me jardada dîkirin me komkujiya kareseta ku ha bi serê wan dihanî. Yani ev karesat di dünyayê de belkî em bêjin îro bela ku dünya raya giştî hinkî lê xwedîtiyê dike kirkirina Ermeniya û koçkirina wan di rojevê de yê lê mixabin belkî bi dehqatî wê Kurd karesetê wek Dêrsimê wek koçkirî wek Zîlan wek agirî tim û tim her Kurda ku serî hildane ku xwestine mafê xwe netewî bi dest xîne rû bi rû qetlîama jenosîdan rû bi rû mane. Yani em hemû va karesatê ku qetlîam û komkujiyê ku jenosîdanê li Kurda hatine kirin em hemû bi tindî protesto dikin û şermezar dikin wek partiya me jî PWK wek te jî dest nîşan kir li Batmanê ew ê wek gorî vê rojevê semînereke wê bidin û cîbicêdinê ji wê bidin wek daxuyaniya me jî ez bawer dikim kasî gihaş raya giştî derheta veya de em bala me dikşînin û em vê bûyerê qet ji bîr em ê nekin
ev bûyer bivin ronkaya doza azadiya Kurdistanê em bu hêviyê em ê bijîn û mê dev ji vê dozê bernedin. باشه مالا تاوا مالا و آوا ام جی وک چارپل مدیا هشته و حتمین سال وگرا دسپیکا جنوسیتا درسیمی شرمزار دکن و شهید خواه برز و گرامی بیرتینن نها هم درباسی مجارا خواه دودیا بن مجارا میا دودیا جناب وجی زانه پارزر حولیر هاتبو آمده از جی کک بوبه به مجاره دست بکم کک بوبه پارزگر هولیر برز امید خوشناو هاتبو آمده و هاتنا خود سردانا پارتیین کردستانی و پارتی دنا کرن یا PVK کرن PSK حق بار قدپا ترکیه سریل کاردار مردین خسنوی زیارت کرن دم پارتیه اخ پارتیه زیارت کرن جناب تا اف سردانا و جبو تکیلیم باشور و باکور کردستان اف سردانا اف زیارتا تو چاوا دنرخینه ام تا گداری بکن gelek spas keko divê em êdî bizanibin ku guherandinên gelekî giring çi li cîhanê çi li Kurdistanê û çi li Tirkiye êdî pêk tên û gav bi gav jî vê pêk bên. Reng û dengên şer û berxwedanan jî di nava vê guherandinê hatî guherandin. Em dizanin ku şerê çekdarî demek bu dema xwe tije kiriye niha em hatinin dema şerê qelemê an demokrasiyê an jî ka dîplomasiyê. Heger em wekî Kurd bikaribin di naqada nemteveyî de dîplomasiyek baş bi rêve bibin em ê bigênin mafê gelê xwe mê bi dest bixin û ganibin hinek azadî rihetî bo milletê xwe jî bînin. Ji ber vê êdî têkiliyên nava dewleta jî bi hin sedaman pêk tê. Ji bona ku hevdîtin bibin çi eşkere û çi dizî ji bona hinek gavên nîzîkayê hevdûbê kirin êdî awayekî pêşengeh tên vekirin û ev pêşengehina di van pêşengehina jî gade yek sedem ew ku malê xwe pêşkêşî cîhanê dikin yani rêwan didin em va tiştînê me heye em dixwazin bifroşin. Dudo bibirin. Dudo di van pêşengehina jî gade hevdîtinên partiyên siyasî an jî gade silatên siyasî di awayekî ku ne fermî ya jî bi dizî tê kirin. Yani bi fermî tên pêşengeha beşdarî dikin lê dikarin binîre bi dizî jî ka li hevdûkirinek çê bibe li hevdû bike. Malê xwe wê çawa firoşe êgê tên ew ê çawa wî malî bikirin. Dema em vana hinekî bi kurtasî vekin em ê bibînin ku îro ew destkeftina Başûrê Kurdistanê ku gelek devletan û taybetî jî ka desthilatên Tirkiye qebûl nedikirin û tu carî jî ka azadiya wir tehemil nedikirin lê îro em dibînin guherandinek ber vî alî jî tê kirin. Ji ber ku li cîhanê dijmin tune ye. Her tişt li ser esasê menfaeta tê meşandin di nava dewleta dikistanin. Îro kanî dewletek dijminê te bide wî sivê ji ber berjewendî divê dostê te. Eger em wek Başûrê Kurdistanê çi qasî berê dijminên desthilatê Tirkiye bûn jî li îro di warê aborî de krîzekê de ye. û yek ev e dudo ji bo ekonomiya wê aboriya wê gelekî qez ketî niha dûnyê puanek aboriya wê bilin kirinin. Lê bi bilinkirina wê jî daxwaz kirinin ku Tirkiye gavên ner û ber bilhevkirinê bavê jin da ku bikare aboriya Tirkiye ji vê krîza niha tê de xelas bike. Ji ber ku Tirkiye eger vî awayî bidomîne belkî sivê dûsib yani belkî xeyal be yani lê meriv gane bifikire gane nemînî jî ji ber aborî milletek
ولاتك لسر ابوريه دي اگر ابوريه وتنه وتماما تك شو پر زحمتك او وقت دولة الي بيجي بيشتي واحد ديتنا يعني البان قهرندن ابوري دواري كل جهاني وكل تركيا داخواز كرنكو امريكا اوروبا يبقى بوانك اكونوميا تركيا بلنكرنن بشرط انكو او كاندبن الي نابخوا ودوش تخوا نرم بكن خوازم جناب تا خودی تجربه پرسکی پرسم گلو اف سردانا اف زیارتا برز امید خوشناف یا آمده سردانا اف پارتیانا کر دم هفته کی نبو این ده رو بره یک جانا دزگاه سیاست دناف هر دو پرچه کردستان ده yani propagandayên gelek nebaş negatif bikatînin bixwe min jê ew ê fehm kir yanî ev serdana ev ziyareta nîşana nermkirina têkiliyayê nîşana qîmet dayînê yê başûr û bakur em birayê hevin û divê dezgeha siyasetê pir zêde qarşî vê dostaniyê nebe ev pêşengeha mesela ji gelek aliya سردانا برز امید خوشناف باندورکی پر ارینی ل دیاربکر کر یعنی هفته کی ده روز بره به ایرشن دجوار ل اف زیارتا انکا هرکس و هفته بحثا و سردانه دکه و اف سردانا اوه کی پوزیتیف مروف نکانه بنرخینه ککو تو چت بیجی کک بو کک شده شوه ارماج او يعني از خوازم مخواستن که هیدی بیجیم که دا ارماج او yani ki ona anji seradan Erdoğan başarı Kürdistan'ın haber şey ne bu ya vekirna ve peşengehi hatına bires parizgari hevleri bu haber şey ne bu ya naha min serici gadgo teger bala vakşandı ve naha Amerika Avrupa puanek aboriya Türkiye bilnikirnin li بشرط که ترکیه لدورا خوا لهمبری لدولتین دن و تایبتی جیکال باشور کردستان نافیر خوا خوش بکه ایرو باشور کردستان نه تنه جبونا کردا جبونا جهان جی دست کفتنک کو نایدیتن yani امکان بیشین دست کفتنک زیرینه روشلات نابین به کردا تجاری و باور نکم کانه با آرامی و راحتی و جیانک وکهب و خوش و آزاد بیکرن همو مسئله روشلات ناوین باوریا من او کو گریدای روشا باشور کردستانیه شبوه yani من سری گو دیساج دوباره دکی bu insan mefhum بکن سردان Erdoğan tücari bir keyf bir şey ne bu ya ya yuvi bir yerde ku serdana başur Kürdistan'ı bir kat ne bu ya ev mugot Avrupa Amerika havl dedin alikariya Türkiye bakın aburiya ve seras bakın beşert ki navere kurda ya başur Kürdistan'ı hoş bakın لنا باخده لترکیه هناك گاوین دموکراتیک باویجن دا کردین باکر کردستان جی بکاربن هلما خو هناکی بکن هناك چالاکین دموکراتیک بکن اب پشتی اردوغان کوچو باشور کردستان او مجارا و هفته بری بج نخواز مزیده سر بسکن از دوی مجاره بجی پرسکی دور جناب تبکم yani جبر گله گرین بودما اردوغان چو yani devi em Kürt ve baş bizadım ku idi Kürt dikar rol geleki giring u çeker cihan ebilicine tenir Kürdistan'ı. Ev kesin bu do per do ku serok aşirin u tinaz ya hanek ya xubban dikirin le çu ber resmi serok nemir sere xwe çeman anji tevand. Avana ne bikefa dagir kerimenin. Avana زورداری آنجیگا به حولدان آنجی به آلیکاریا کوی ترکیه جبه کریز آبوری خلاص بکن شرط دانینی پیش جبو کرده yani Kürt جبو dünya ایرو وقت میگود خالق گلگری ها اجازه تو بکم yani برکو مجار از تبرد نکم yani سردان پارزگری حوله جی گریدای یک وی سردان اردوان که باشور کردستانی بود سردان پارزگری کردستانی او بکو چیه
ایدی دوی اورتا یا نابرا ترکیه باکور کردستان و باشور کردستان خوش ببه ایدی هبدو قبول بکن ایدی گاونین دموکراتیک بین آویتن دماغو اف تشتیگو دین خوشته وانا تشتی به دیزینه که سراش دوی ام دناوا دولت آده تکیلین تکرن ای اشکره و ای دیزی هنن لانه هاتنا برز بخواست دویجم دو آلی بو یک آلیه که وی دیزی بو آلیه که وی اشکره بو آلیه دیزی چیه امن زانن لی آلیه اشکره که خوشی وقت جنابی تجی گوت راحتی دا کرداک و کرد و ناس کردن که ایدی وقت بر پرسیاره کیوان کانه بی ها شبر بی ده مثال اکداز لخوازم نویجی که بیشم yani helbet li Bakurê Kurdistanê hemû rêxistinên ser navê Kurd û Kurdistanê hatine damezrandin dikare tenê hinek ji wan tenê bi nav bi lê binêrê tamamî li eksê vê tevbigerin. Ji ber vê heger em bixwazin xwe azad bikin divê em qîmeta hebûna Başûrê Kurdistanê bizanibin. Eger Başûrê Kurdistanê dixwaze bi rastî jî bijî divê ew hebûn û qîmeta Bakurê Kurdistanê jî baş bizanibin û biparêzin. Ew vê dikin lêgel û em çê dikin em jî vê dikin nakin. Ha di vî warî de münaqeşe heye. Em dizanin we partiyê me Welat Parêz ê Kurd û Kurdistanî bi vê hatina birêz gelekî kêxweş û şad bûn. Ne tenê ew. Ew xelkên me, ew însanên me, ew kesên ku hasreta Kurdistanek azad dilê wan de bû hemû şad bûn. Hemû kêfxweş bûn. Ha di vê kêfxweşiyê de heger ew wêneyên cenabê te jî got derketibû holê li baweriya min de ev ji bo Kurda an ji bo Başûrê Kurdistanê û bo rêxistinên Bakurê Kurdistanê ê Kurd û Kurdistanî serketinek bû. Çi bû serketin? Di vî wêneyî de diyar dibe ku kî bi rastî berjewendiyên Kurda û Kurdistanê di parêzî diyar dibe. Bi rastî jî dilê kevser însanî wî deşî diyar dibe. Bi rastî jî kî dikare an dixwaze ji bona welatê xwe azad bike kar û xebatê bike didê diyar kirin. Ew wêne didê diyar kirin ku divê em li dijî azadiya Kurdistanê nin. Qûsanayî vekirî eşkereyê. Divê em siyasetmedar û xelkê me bî wêneyî baş bixwînin û gor ve jî gal baweriya min de vê helwest bigire hatina birêz ji bo min û ji bo tevaya Kurdistanê Kurdên yani Bakurê Kurdistanê serketinek û hatina gelek mezin bû. Spasî Partiya Welat Parêzê Kurdistanê dikim ku wan bi awakî êrînî pêşîwazî kir spasî partiyê dê jî dikim wan ew qîmet û rûmeta ku heq kiribû dan birêz ji ber vê jî ka divê em bî warî de tevbigerin. Divê em seredana parêzgerê Hewlêrê tenê wek parêzger hatiyê Bakurê Kurdistanê beşdarî vê pêşengê bûyî nexwînin. Di vir de gelek mesajan nekek sirac. Eger em Kurd wek siyasetmedar bifikirin divê em ji wê gelek mesaja derxin. Seredana Erdogan girêda û seredana parêzger girêda hevdin şevdin ne cudanin. Em vê xweşik bixwînin li Bakurê Kurdistanê em wek partiyên siyasî dikarin rihetî û aramiyakê bi dest bixin û di nava wê rihetî û aramiyê de karê xwe siyasî ji bo azadiya milletê xwe pêk bînin. Ev ji me lazim e divê em vê bikin. Gelek spas. Baş bû vê gelek spas mala te ava be. Kek nezîr me birêz bû vê ser gudarî kir ew ji perspektîfekî din li vê mijarê mêze kir serdana parêzerê Hewlêrê bi ew ê girêda bi serdana Erdogan girêda yanî û mijarek destnîşan kir hin tişt hene yekcana eşkere nayê dîtin. Ez ê ji cerabê te divê noxtê de ew ê bipirsim gelo Hewlêr û Amed du bajarên girîng yê Kurdistanê ne. Serdana parêzgerê Hewlêrê birêz Umît Xoşnav ji ya partiya we û partiyên Kurdistanî û partiyê din gorî we gorî cenabê we tê çi wateyê û ya din ez dixwazim bipirsim û bi rastî jî yanî wek yani mirova rehesiz de ew helwesta nûnera dem partiyê li hemberî birêz Umît Xoşnav hûn çawa şîrove dikin dixwazim we gudarî bikim fermo. Baş. Brano yani ev ziyareta parêzgarê Hewlêrê birêz Umît Xoşnav û şanda ku bûyê rahatibû beşdarî
پێشەنگەها دبن چاودێریە ئۆدaya بازرگانیا دیاربەکێ هاتبوو ئامادەکردن بوێ بەشداربوونێ یعنی ڕاستە دانوستەندنێ وها ji xwe berçê nabin yani rast berê bingehê wan tê amadekirin duwarê dîplomasî de duwarê siyasî de danûstendin çê dibe dûr ev bûyerna diqewimin em jî wek va bûyerna dibînin yê yani va bûyernê ku hatine rastî cê şanaziyeyê em pê serbilindin ku baş parêzgarekî beşekî Kurdistanê û hatiye li beşekî Kurdistanê seredana siyasî partî dike beşdarî pêşengehê çandiniyê û ajaliyê dibe û danûstendinê xwe duwarê dîplomasî duwarê siyasî di wextê ku dikin ev em êdî tê digêjin ki Kurd demekî gihaştî merhelakê Kurd jî wek temama milletê dunyêkarê duwarê aboriyê de duwarê siyasî de duwarê dîplomasiyê de kare karûbarê xwe bike va karûbarê xwe bike ji bo berjewendiyê milletê xwe yani rast ev danûstendina ev ziyareta ku hatî kirin mere kare di sê noxta de destnîşan bike yek jê duwarê aborî de yek duwarê dîplomayî de yek jî duwarê siyasî de duwarê aborî de ev ziyareta parêzgerê Hewlêrê û heyeta wî dibe sedema pêwendiyê di navbera Başûr û Bakurê Kurdistanê ji aliyê aborî de girîng e di vî warî de Bakurê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê heya niha bi awakî hestiyarî ji terefek hinek siyasetê îro li Bakurê Kurdistanê desthilatdarin mixabin dibin bandora wan de yê li hember Başûrê Kurdistanê wek refleksê xerab pêk dihatin lê ev danûstendina ez bawer dikim ew ê bibe sedema duwarê siyasî û duwarê hestiyarî de girêdana milletê Kurdistanê milletê Başûr û milletê Bakurê Kurdistanê wê jêr bibe bingehek di ser aboriyê de ew ê ev netîce û encamê siyasî jê derkevin em veya pê kêfxweşin di vî warî de em karin niha veya bêjin seredanek pir bi qîmetê gerek em vê qîmeta wê dizanibin vê qîmetê em bi vî awayî bixwînin ku bi vê seredanê wek min got ew ê bibe destpêkek ew ê bibe pirek di navêna Başûrê Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê de باشه هیک نظیر bi vê pêwendiyê wek min got hestê millî û girêdayê millî ew ê xurt bike duwarê dîplomayê de êdî Kurd jî êdî em dizanin Kurd karin dîplomasiyê bike karû danûstendina bike û bi rastî jî îro Başûrê Kurdistanê di qada navnetewî de em bixwazin nexwazin bi statûya xwe bi sekna xwe nûnertiya Kurd û Kurdistaniya dikin em qîmeta veya gerek baş bizanibin em veya wek ronya çavê xwe biparêzin em wek Partiya Welatparêzê Kurdistanê îro li Başûrê Kurdistanê ew destkeftînê ku heye bi parlamenta xwe bi saziyê xwe bi danûstendinê xwe bi dîplomasiya xwe em va destkeftiyê hemû Kurd û Kurdistaniya dibînin yani ew seredanê partiya kirin evana tiştekî periyodîk in yani vana prosedura wan ew girêdayê wan e lê mixabin wek hezar carî mixabin ew dîmenê ku li Dem Partî wek waliyê yani parêzgerê Hewlêrê û ku mere dibînin yani vaya eşkere bê hürmetiyê bê rêziyê bê edebiyê veya yani veya nayê qebûl kirin tu carî jî nayê kirin lê mixabin ev partî em jî dizanin hebûna wê hemû quweta wê li ser pişta Kurdayê lê mixabin karesatê ku dike nas şibe tebعê Kurda yani adin mere karî bi fikirê gelo ji bajarê Hewlêrê hatî bajarê Diyarbekir yani wextê ku mere dibe Bakurê Kurdistanê Diyarbekir tê bala tê hişek merva lê partiya ku hemû hêza wê hemû quweta xwe ji Kurda distînin
جبو پارێزگەرێکی کی کور دانو ستندنێ بکە پێویستیە بە تەرجمانێکی دبینێ veya ڕوڕەشی veya عیب yani veya şermezar dikin وەک مگۆ ئەم vê danûstendinê bi rêz pêşwazî dikin ez hêvî dikim wekû parêzgerê hewlêrê jî destnîşan kiribû yani gotûbe veya gaveke em dixwazin di navêna partiyê Başûrê Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê siyasî de ev danûstendin bi awakî domdarî dom bikin. Baş e. Kek bû bê divê mijarê de tiştê teşbîr kiribe tu dixwaze bibêje heye em ê derbasî xala xwe ya din bin tiştê tu dixwaze bêje heye nake gwaz yani mijar şwa dirêjî û gelek mezin e lê dixwazim bêjî gavêjim piştî axirtina kekê niha divir divê em tiştekî mesajek din bixwînin yani me gelek min ji biroder jî me hinek vekêr kek nezî lê mijara herî girî ji bo Kurda çi ye divir de êdî çi dünya dibe û çi Başûrê Kurdistanê desthilat wê dibe ji Kurdên Bakurê Kurdistanê resmen vekirî eşkere mesaja dişînin divê hûn êdî yekîtiya xwe pêk bînin eger Bakurê Kurdistanê sivêl guherandinek li Tirkiye bibe û bi vî halî be ew partiya ku em giştik rexne dikin ew li ser navê Kurda wekî dema Atatürk bi serê Kurda bînin ji bo wê a herî girîng li gor min me hatina parêzger ji bo me hemû Kurda şanazayî kêfxweşiyê mezinayî ye wan erkê xwe wazîfa xwe pêganî min got ya hev dîtin hemû bi du aliyanin divê em bixwînin yek bi dizî yek beşkerî gelo agirê aliyê dinî bi dizî çi bû li gor min wî aliyê dizî de eşkere kirin ew bû ku seredana hemû partiyên Kurda kirin yani bi navê Kurda û çi Kurd û çi nek yani min nikan giştika bi Kurd û Kurdistanî welhasil lê kirin sedem çi bû gelo me derzek jê girt negirt gelo camê bi vê hatina xwe ku ew jî kane tenê bi serê xwe ye ne wek parêzgerekî hatî divê em vê hûnê jî bixwînin hat gelo çi mesaj da me ji me çi got ji partiyê me çi got gelo partiyê me li piştî wî hevdû dîtin ew hevdû bibînin ew gel hevdû rûnin gelo partiyê me divê bîrorayê ku sivê du sivê li Tirkiye guherandinek kêbibe ev ji niha di sinyalê wê tê dîtin di gelo vê guherandinê di partiyê me eger ne ser hebin wekî eniya Kurdistanî ku bi serpirişte İdris Barzanî Başûrê Kurdistanê hatibû damezrandin eger em jî nebin xwedî eniyek wiha li Bakurê Kurdistanê sivê guherandinek sedî sed wê li Tirkiye çêbibe qesam sivê êdî yani sivê ne tenê sivê her tiştî kevina divê em ku partiyên me bêhtirîn ji vê hazir bin amade bin ev çû nûhetîn ev hev dîtin li gor min ev mesaj daye divê partiyê me vê mesajî jê derxin li gor vê mesajê hev dîtina bikin li gel hev rûnin wekî birêz Mustafa Özçelik serokê Partiya Welat Partiyê Kurdistan tim bi nav dike eger kanibin bera bibin yek eger nikanibin bera bên ba hev eniyakî Kurdistanî çê bikin eger nikava jî bikin êdî bera bes em paşgotinî hev bikin em hevdû kêm û lawaz bikin şwe dijmin heta girî bi serê me anî em kêm kirinin ji ber vê divê em yani partiyê me yên siyasî li Bakurê Kurdistanê divê ji sivê gora min dereng jîman divê dest bi hevdîtina bikin ew ê çawa bikare min hêz û quweta xwe bikiyek sivê guherandinek ciddî wê Tirkiye bibe divê em ji vê agahdar bin ev hevdîtin ne belesevayê çûna Erdogan ne karekî rehet e hatina parêzgerê hewlêrê bo Diyarbekirê ne serê xwe hema hatî tenê beşdarî kirî wê here evane hemû divê em bixwînin û ez hêvîdarim partiyên me dî warî dê xweşbîn bin û bikaribin hevdû bikin zûtirîn demê yekîtiya xwe yani ser esasê eniyek neteweyî pêk bînin baş kek bû bê mala te mala kek nezîr ava be bihêviya ku gelê Amedê û gelê Kurd yê ku pirayî dengê xwe dan dem partiyê û ew girsaya mezin li hemberî vê pêşwaziya ku li hemberî waliyê parêzgerê hewlêrê hat nîşandan şermezar bikin û hesabê vê yekê ji wan bipirsin
اما مورن مجارا خويا دن مجارا ما دن وكي ونجي زانن ما حزيرانه ل باشور كردستان هرما كردستان هلبجارتن چيبا ل همبري به هلبجارتن عالی پارتی دموکرات کردستان اعتراض کردن گوتن امریا قبول نکن یک سبب قبول نکردن به هلبجارتنه جی گوتن نه دموکراتیکه و محو پیکاتین بمره دجین نهاتی بجی کردن او مثلا قطع اعتراض کردن لهمبری دادگاه بلندیا عراق درکتن لی پشتی برتکن اوروپیا پشتی برتکن امریکا عراقی خاطر آگاهاندن کمیسیونا بلندیا هلبجارتن عراقی هلبجارتن هرم کردستان هات راوستاندن yani ev kinga çev hinne diyarı le ev gaveki eriniye vakta ve helvesti ve ev nişan bedin ez duxazim kek nezir bipirsim cenab-ı ve sedema ve ravestandına helbijartini u biçigire de u gelo encamın ve biryare ve çibe yani em bibin yen itiraz kırın sebe kanı bir şekilde gidince itiraza ve bibejin em duxazin helbijartini çekin un çavaş şurobetkin biryara komisyona bilindiya serbuxaya Iraqê gelo mirov kare bêje ku wexta Kurd li hemberî biryarên nedemokratîk li hemberî biryarên dibin bandora dewletên dagirker tê girtin wek dadgeha ya bilind divir de ev berteka ku rêzdar Mesûd Barzanî nîşan da û نها او هلبجارتن هات ابطال کردن اون چاواش شروعت کن ام وگو داری بکن فرمو کک نزدیک yani danus tendini siyasi giredai layeyin yani tarafi ku çuqasi behezin çuqasi bi biryarın u çuqasi sekna xoredin yani bir rasti em vaqte ku derbasbuni binerin 2003 de vaqte ku بدسته کوالسیون ناونتوی و رژیم عراقی هلوشاندن و چاغه اگر به بیرامه yani باور بکه لسر ناوی مخالفت عراقی تو ریخستن و تو پارتی بریک و پیک تو نبو لی کرد آماده بون بچک بون و ارگانیزه کری بون لی مخابن کردار رابو چکرن Kurdaj devlaku xaxurt bikin, devlaku erda Kurdistanê biparêzin û wê bi wê parastinê cîbicî bikin, rabû diketin navêna Ereba, navêna Şiya, Sûniya, wan heve dihewandin, civîn ji wan re çê dikirin û rê ber wan dixistin. Avana giş encamê wê wextî yani gerek em veya dizanibin, dagirker her wextê dagirkerin. داگرکر تجاری اوه بدلی خواه با آواکی مروواهی با آواکی دلسوزی اوه بیج ملت بندست امی مافی وان تسلیم وان بکه اوه یاد تاریخ دنیا دیروکی ده نهاتی دیدن yani giredai her tuş giredai sekna mereye mesela ev komisyona bilin aku serbuxwe ji bo hilbijartinê ew de dehê Haziranê de ew hilbijartina ke wê çêbiva ji bo Parlamentoya Kurdistanê وقتی کو کاری و سکنان دی یعنی از وقت کس گریدای سکنو بریارا کک مسعود بگریدن یعنی وقتی کو او سکنا برشت به اصرار و سکنت به میرانی و به حق و حقوق سکن رینه دایا از باور دکم ev komisyon ev biryar nestende bana gریدای veya Karesat û helwestên hükümeta merkezî li hember hükümeta Başûrê Kurdistanê yani cîbicî em dibînin her ku diherin ew destkeftiye ku berê 2003 de di makazagona Iraqê de 2005 de hatibû destnîşankirin mixabin
gelek wa xalna pek nayed der heqi hükümeta Kurdistan'ıydı. Le hazar cari mukhabin ez dibêjim ev jî hinkî girêdayî bêyekrêziya Kurda partiyê wanî siyasî ku li hember merkezî hükümeta Iraqê helwestê nagirin û her hinek jî cîkî xwe digihînin wan û bê berjewendiyê partî û derdora xwe ketinin. Yani ev karesatna wextê ku bi serê wan tê cî bi cî em dibînin her carê ew ê dadgeha bilindtedî biryarek sten got ki di derheqa dahata Iraqê ew mafê wê ji sedî hevde bû daxistin 12-13 Kurd li wir dengê xwe nekirin sekinîn wextê ku dadgeha bilind mesela ku mûçeyê karmendê Kurdistanê nedidayê û Kurda ji mecbûrî radibû bi danûstendinê xwe herêmî petrola xwe difirotin di ser Tirkiye re rabû dadgeha bilind dergeha wan de çi vekirin mahkeme vekirin di qada navnetê wî dine û mahkûm kirin ew dergê wan jî girtin. Dîsî Kurda deng nekirin. A herî mühîm ji 2005 Xwedê girabî destnîşan kiribû tu bû 2017 ew herêmê ku aîdî Kurdistanê muazzalî ew ê di wextê rejîma Sedam de bi zor û zordarî bi zulüm ew Kurdistaniyê ku ji cî warê wan qewiran dibû derbeder kiribûn avayê wan kavil kiribûn Xwedê girabî ew ê wana bihatana çêkirin ewana wê li cî xwe vegeriyana ew ê mafê wan tanzîm bibana dûr ew ê çi bikirana ew ê serjimêriya çêbikirana ka nüfusa ew herêmna çi xwasî wa bajar û bajarokê Kurdistanê ew serjimêrî yan nüfusa wê bihata piştî wê çi bikirana piştî wê referandum çêbikirana lê mixabin ev çend sal ji 2000 û em ê bê hefta û heya niha çend sal baş nezîr sal çêdibe yani ev helwesta hinkî kêmanî mixabin gerek em bêya destnîşan bikin yani Kurd wextê ku bi yekrêzî bi partî û siyaseta xwe tenê li berjewendiyê xwe millî xwedî derkevin ez bawer dikim ew ê bigêjin hedef û armancê xwe. Baş gelek spas. Kek bû bê cenabê te ji bo Bakurê Kurdistanê behsa yekrêziya Kurda kir. Niha anka de facto divê hilbijartinê de helwestek hatî dayîn û ew helwest encamek jê hatiye girtin dadgeha yani komisyona hilbijartina ew ê qebûl kir ew daxwaziya PDK qebûl kir gelo li gor cenabê we hikûmeta Kurdistanê gane divê ew ê de yekrêziya xwe ava bike û bi hev re de dîrokekî ku hemû aliyên ew ê beşdar bibe û ew daxwaziyên ku ji dadgeha bilind hatibû kirin ku ew kotaya rabe û bi awayekî demokratîk û bê mudaxele û gelek îtirazên wan jî heye ev hilbijartina çêbe cenabê we çawa şîrove dike gelo hûn ê çi bêjin di vî warî de gelek spas kego me serî jî gotî em ê tim bêjin û me dubare bikin ku dema barzaniya dest bi şoreşê kirin û biyaniya ser erda xwe nehêlin di nava şoreşa xwe 3 salî de şwar rê û rêbazek çêkirin danîn li ser wê rê û rêbaziyê meşan heta roja îro em ne tenê divê yani demagê serok barzanî gotine got divê em hinekî vegerin paşî gelo çi bû niha ez ê bi Kurtasî bêjim belkî wextê me ji zêde tunebin niha wekî min got demag pedeke anjîka barzanî bûn xwedîn rêbazekê li êdî karê wan hêsan bû ji ber bîdî her tiştê wan gora wê rêbazê tê meşandin rêbaz çi ye em giştik zanin felsefe ye felsefe dîtine nerîne hebûne niha heger em bala xwe bindê piştî 1946 demag komera muhabatê têk çû a Kurdistanê li muhabatê têk çû barzanî nemir û gel pêşmerge xwe çûn Sovyetê li Sovyetê jî gar rehetî negiyandivan bakir û gelekî serok barzanî ad zikir û
دخواست که او سری خود بروی بچمینه و دخواست باکروف پیک بینه سروک بارزانی نمیر گوت باکروف حوال باکروف از حاتم ویدره نگوش سری خود برته بچمینم یعنی بتوینم ام حاتم ویدره هون دولت تک دیویژن سوسیالیستن هون مافیا که منتواد پاریزن هون مافیا فقیرت پاریزن ام جبوی حاتم ده سری خود نکانم برته بتوینم و دوی هلوست خود بسر کرد اول ریبازی برته سروک بارزانی یعنی جبر از نابر گاف دکیم نه هلوست سروک بارزانی جی که خاله ریباز بارزانیه نمره چیه بیریار دا که ام بجداری هر بجارتنا نابن خلاص چما جبر که ایدی کرد بونو خودی قاوت بونو خودی حیث بونو خودی ولات خواه دوی هلبت گنگشی نخوشی نبونده هیا لی دماغ تو خودی هلوستک به دنیا جهان داگرکر مجبور انتا جیگوداری بکن نه به هلوستا کوسروک برزانی دانی عراق مجبور کرد که وقت وی بکه وقت جنابی وی بکه او هلوستک نتوایی که مرب دیویجه قوتی بگره و بگه پرساوی دین گلوی پشتی ورچه ببره یعنی دکال هفته بکن یا نکن یا جوی یک رزیا کرده چه ببه چه نبه نه دیوی ام به ایدی اشکره پر زلال بخینن روش عراقی وهاد حتی دوام ناکه اوی بکه بر روش وها که کردستانک آزاد و سرخوشی دکه ایدی اف هاتی دیتین هاتی گرن دو هنک وارد دماغ ام وقت کرد قسم مگشتیه اگر مرد گلک وارد هفته نکن هنک شرط و شروط مرد مجبور دکو که ام هفته بکن نه ترکیه جبو ابوریا و راست به آلیکاری امریکا اروپا او بریار گرتنن و او سردان اردوان یک شوام بریارایی دو بریارا یعنی سروک برزانی وقتی بشداری هلپجرتنا نکر باور نکم که هم افسر خود بی که هایا و دنیای و دولت مزن هب هم بریار دای هر بس سروک برزانی پر دوربینه پر دور دی فکره شانس اکمه کرده او که ایرو او یعنی جنابی ویساغه و کانی پشکیشیا تفگر باکر کردستانی باشوری کردستانی هر چه پرچه کردستانی بکن ایدی کتی به مرحله شبر که ایران جبونا دولت اروپا و امریکا ایدی بوی جهه مخابینی بوی جهه مترسیه جبونا ویجی که دوی یعنی که بچه آوائی دوی ترکا ایرانی بکه هاتی و مرحله که البته وقت مگود یعنی هفدیتین دزی هنن و هفدیتین اشکری هنن لگودا قناعت خو وقت روشنبیره که زبیجم او هفدیتین دزی ده پارتی و یعنی که هفتو کرنش بر یعنی که تریه کوید نمایه یا و تمامیلا خو گریدای ایرانی بمینه یا جی مجبور به سرخط پارتی دموکرات کردستان دا کو بکاره هم برجوندی خو پاریزه هم برجوندی ملت کرد پاریزه پاراستنا برجوندی ملت کرد کلیت آویجی که مسعوده اگر که مسعود دماغ بریارک ده هیا جواتش نهیه جبویجی که از باوریا من اول گل پرسته که ایدی لباشور کردستان قناعت تا خود دیسا دیویژم و او برزیا کنها نباوند هی او بلاواکرنا کنها باوند هی یاجی که او نلهف کرن او ایدی رابه او نب قوت آمد خوفه او قوتک هیزک جدربه امریکای یکیتیا اروپای و وکی دنه ایدی مرحله هاتی و دری دیوی روشا عراق بگین آرامی عراق گریدای سرخوبونا کردستانیه اگر سرخوبون جنب کنفدراسیون بلکی گاوا دودا یعنی آنا فدراسیون بل کنفدراسیون کان گاوا سیاسی سرخوب شبو ویجی ایدی بونه هیس بونه قوت دیوی ام بوی چاوی ایدین خوب بنارن ام ایدی نه پارتینن ام ایدی یعنی قسم الباشوری کردستان دیوین ام ایدی دولتن ام وقت دولت وقتی که تبگرن او سرکفتنین ما او کازنش کردن ما جبو همین پرچه دیجی در واسطه به دیتنا من اف گاوک ارینی یک مسعود آبید و داوی آوی و بخیر و خوشی به کرد کیف و شاهی بکن باشه براستی ام هاتن يعني وقتا ما قد يالي مجارك ما ماي از جوار جابكم دوي مجاري تا هر یک 2 دقيقه بپیون ام داوی البرنامه خو بین دو نورمال اساس دوی از برنامه خلاص بكم ل
صحبت آوا مری تیر نابه ام دست به و مجارجی بک همه از کک نزیر دست پی بکم کک نزیر جنابه و زان سردانا اردوغان یا بغدای و یا باشور کردستان هنجی دومه دو وزیر براوانیا ترکیه به شکل کی دم پیوی گو yani gefên operasyonê anî ziman lê bûyî girêdayî got hin mijarana ev de em û İran em li hev nakin. Em gelek jara bi İranê îstixbarat din tişta dikin lê İranê bi ama nake û duê daxuyaniya wî de jî derket ortê di navbêna her du dewletên dagirker de naxukiyên mezin heye. Gel hûnê çi bêjin ji bo vê mijarê ji kerema xwe 2 deqa wexta me xelas dibe em we gudarî bikin. Fermo. Yani wek hûn dizanin di hemû wara de pêvajoyê nû dest pê dike, ev jî pêvajoyek nû hin. Yani bi ziyareta Serokkomar Erdoganê Tirkiye. Yani ez karibêjim qasî ku em tê gihîştin duwarê ewlehî de duwarê aborî de duwarê enerjiya ku karibe jê îstîfade bigire di va warana de girêdayî wê li ser 26 xala wan hikûmeta Iraqê li hev kirine lê mixabin a herî balkêş wextê ku dibêjin em û İran li hev nakin ez bawer dikim mesela wan mesela PKK'yê yani belkî PKK çünkü wextê ku Tayyip Erdogan bi Iraqê hinkî belkî wek mesela kek bûbê dibêjî bi dizîr tişnar li hev kiribikî operasyonekê bi bahaneyên hember PKK û alîkariyê ji wan werbigire demek ki vê alîkariyê vê destekê ji İranê wernagire. İran vê destekê nade ji bo wê bonê nelhevkirina wan dibike ew bi. Mesela bi bahaneyên li hember PKK operasyona xwe ez bawer dikim gotinê wan de di rojê nêzik de ew ê muheqeq wê tişna bikin û muheqeq hem ji başûrê hikûmeta Kurdistanê hem ji Iraqê jî destekê dixwazin em nizanin ka çi xwasê wê destekê bidin nedin. Bi giranî du xal derdikev pêş yek endîşeya Tirkiye ku duwarê ewlehiya xwe de li hember PKK alîkariyê ji Iraqê û ji başûrê Kurdistanê bigire a du dan jî di navênan her du dewletan di pêwendiyê bazirganiyê pêk bînin ev bazirganî jî tiştê ku tê gotin ew projeya rêya geşepêdanê ku dirêjaya wê 1200 kilometre ji Ovakoyê dest pê dike heya Basrayê yani tişkî li ser xarîtayê bala min jî kişan wextê ku ew Ovakoy ji noxta ku dest pê dike heya Rebî'a a ji wê derê rê hepkî qawîs xistinê ji bo ku her halde ji bo ginda erda Kurdistanê de derbas nebe yani Kurdistanê jî ji wê xetê îstîfade nekin ravî çar wekirî wira hepkî şkenan diye heman di sifira sînorê Iraqê û em ê bê Sûrî orta Rojava û başûrê Kurdistanê de sifira wê derê de hinkî şkenan diye mesela di Kur derbas dike di Rebî'a de ji Rebî'a diher Musulê ji Musulê diher Beycî, Tikrit, Samara Bagdad, Kerbela, Necef, Nasiriye, Basra û li wê derê digêje ew giravê Fawê li wir jî ew faw bela ku li Basrayê vedibe dixwaze bazirganiya ku ha dest pê bikin bingeha vê danûstenê ji ez bawer dikim bi kêmanî ew ê ev be lê Kurd jî gerek ji vê îstîfade bike ez nizanim deng ji başûrê Kurdistanê di vê derheqê di daxuyaniya wan min nedîne ez pê nehesyam gelo Kurd ew ê vê projê vî awayî qebûl bikin nekin em wê halê hazir nizanin. Projekî çend negewî heye heta 2038 heta 2050 derê mala ta ji bo vê hên tiştê wek hûrgirî hebû te got kim bibirjî hema wan mala ta gelek sabe
يعني أنا خطيت دجي بازرگانی مثلا قفقاسيا درباس بهر د چیده رو د پاکستان رو مالي خو بازرگانی بکشین د اوروبا او دانو استندرين هني يعني الدنيا قالك صعب كيك بو جناب تا قداري بكن تيش بيجي دبي مجاري ده جبو جفن تركي وسردانا سرو كوماري تركي وجنجشين حتى يعني كادو دومه تيش بيجي ام تا قداري بك قالك سباس وسباس ممكن نزيج كشوات تشتي قالك تشتين هجا بيجي قوت الزبانة كم تنس كان نقطة زيادة نشان بكم يعني إنه هاوكي تي ديار كرين أشكال كرين كو إلي باكي كم أواكي بر أشكال كتي دست إيراني نها أمريكا وأوروبا وتركيا بوجيكا إيديش إيران نخوشين أورتا إيران تركيا جيكا إيدي نخوشا كي جبر وقت مقود زختين أوروبا وأمريكا لسر تركيا أو كل هب كرنا كي الباشور كردستان بك والعراق بك وآرامي خوشيا كي بو باكور كردستان يعني بو كرداش بين والكيكري خو باشور كردستان جي خوش بك شبونا باق قابنين هوني خوشك أم بحث لكن جبك ب باوريا من أوى يعني الشخصي فكر جانا راس درناك لباوريا من أوى كو دبرد بريارة دزي أوي باكك وحزب الله جيكاش ولي راكم جبركو إلي باكك وحزب الله بهر آوائي لديجي برجواندين أوروبا وأمريكا يجي باكك آواكي أشكالة كتير دشي إيراني أبديجي برجواندي تركيا يجي لو ما تركيا وي قبول بك كو إلي بيبك هذا دبرد بروبلمك يعني باوريا من أوى حزب الله باكك كراكي شورتي وقت واسطه يعني باوريا من نزل سالكي لبرد رولا باشور كردستان وچ قصدا من ببرن باوريا من اوا و باشور كردستان جبو هول راكرنا باكك حزب الله وتبلي كاري نكن يبقى روش باشور كردستان روش برنازيك شاشيك بچوك دغارب به صدمات كيونا ودري لوما از وقنعتي من بي باشور كردستان اوه بعراق تركيا وهيزين خويندن جبون راكرنا باكيكا وحزب الله بكار خبات بيكرن براكرن شباركو حتى بانا هبن ويل روشلات نافين بالتواي وبقشتي قال باشوري كردستاني والعراقي بارامي راحتي تشي نبه جبونا ارامي راحتي تشي ببه دبي اب هر دوجيكا شولي بين راكرن اسد و چاور راكن چلو راكن او دساوي دريجن ام نكان هاتي كبني دري ليش بروجي ادي دبي ام ديواري دي جل جرينج من دوت ازي دي دوباره بكم گوتنا من تالي دبين بارتي ريخستني ماي باكور كردستاني هاج و مسئله هبن زودترين دمي من نبيسك جين بيساندي و حقي لمخابن سياسه مدار من نافين زياده دبي زودترين وقت قاوا فيجن والهبد برونين بكاربن عنياك نتوي فبر دامزرين او خالين كوكك مصطفى الشليك سروكي فبكتم بكارتين الغوروي عنياك دامزرين باوريا مد او كجبو كجهرندنا قالك بلا زباس الروشلات نافين فيكتي اگر ام وقت باكر كردستان جيكاتيش كبدست نخن ام ابو ابهرن دبي ام بيجيكا بزانبن تيفي رجامن داخو زمن وقت روشنبير كرج بارتي من او زوترين دميل هبدرونن وعنياك نتوي دامزرين داك جهرندنا كده بمخدي هاك وبيف قال لك سباس قال لك سباس يا جناب دكب بهفره صحبتك برخوش كر بهيو داخوازا كو تشتي كيكو بكيك نزير دبيجه او دیتنی وان بگی آرمانجا خو تماشاوان نجام به دو میوان خور بویرن هفته نیرخاند حتی برنامه کی دن بمینن دخیر و خوشیه ده لخوا خودی در کون لولات خوا خودی در کون لزمان خوا خودی در کون و جبیر نکن کردستان جمع همویا مستره ایوار باش